بله هەواڵ و دۆستێن هێژە بە قەدر و قیمەت ئەم بە دەرسا بیستەمین ئا بە ناوی هینداریە هۆکەران لە هەمبەری وەنە ئەس هێوی دیکەم گۆ تەفدا باش بن خودا نەسیب بکەمێ دەوێ دەرسا خۆ دە دەرهەقن مژارە هۆکەرێ دە دیگەل هەف نێزی دە پرسان چارەسەر بکەن و دەرسا غۆیا هۆکەرێ وێ هەفتیە بەداوی بکەن و دوورە مێ دەرباسی دەرسەکە نو ببن گەر هون ئامادە بن ئەم دەست dersa hindariye ya hokeran bikin. Di pesa awil da hatiye pirsin di kijan hevoke de hokera çawaniye tune ye. Waka gode be bira we jbona gom hokera çawaniye binin em pirsi ji lekera di hevoke de di pirsi u leker ji waka goj navi ve jî diyare. Çawaniya wî îşe go hatiye kirin yan jî tê kirin nîşanî me dide. Kerem kin em digel hev li vê bijêrikên xwe binêrin. Di vê bijêrika aydê hatiye gotin cîranên me mala xwe zû paqij dikin. Lêkera me paqij kirin e. Em ji lêkerê dipirsin çawa paqij dikin? Zû paqij dikin. Ev peyva zû hokera çawaniye ye, di vir de heye. Dipirsê de ji me tê pirsin hokera çawaniye di kîjanê de tune ye, em ê wê peyda bikin. Di vê bijêrka bêyê de hatiye gotin cîhat ayetên Qur'anê hêdî hêdî dixwîne. Lêkera me xwandine. Çawa dixwîne Qur'anê hêdî hêdî. Şiklê xwandina Qur'anê ji ber ku destnîşan dike bi medde hînkirin. Peyva hêdî hêdî hokera çawaniye ye. Ahmed kitêban yek bi yek dixwîne. Di vir de jî lêkera me xwandine. Em ji lêkera xwandinê dipirsin Ahmed kitêban çawa dixwîne? Yek bi yek dixwîne, ev jî hokera çawaniye ye. Di vê bijêrke deyê de hatiye gotin divê em ji dil teslîmê xweda bibin. Lêkera me teslîmbûyîne, em bipirsin jî em çawa teslîmê xweda bibin? Ji dil. Şiklê teslîmbûnê çawaniya teslîmbûnê nîşanî me dide, ev yek jî hokera çawaniye ye. Di vê bijêrka êyê de hatiye gotin maşûq şûran wiha çêdike. Em ji lêkerê bipirsin çawa çêdike? Wiha çêdike. Bala xwe bine di vir de bi peyva wiha weke got dê bê bîra we wiha, wisa, wilo, awankî û çend peyvên bi vî awayî hebûn. Ev peyv dema ku berî lêkerê bên û wek hoker bên bikaranîn, ev hoker dibine hokerên şanîdanê. Di her çar vebijêrkan de A, B, C û D-yê de hokerên çawaniyê hene, di vebijêrka E-yê de jî hokera şanîdanê heye. Bersiva pirsa me ya ewil hokera şanîdanê vebijêrka E-yê ye. Di pirsa duyemîn de hatiye pirsîn, di kîjan hevokê de hokera çawaniyê heye? Di pirsa ewil de daha hatıbu persin dikijan ve bijer ki de tune dve perse de jit be dikijan de haye pench ve bijer disan al berme hokerin jur be jur te de hatna bikaranin ame hokera chamaniye pedabken dama de be bahar pelin daran şindibin kengi şindibin çu vakti şindibin bahari de verde hokera deme haye bahatına payize re ras hatın kuraftın ras kengi hatın kuraftın payize di vir de jî hokera çawaniyê heye wext nîşan dike lewra di vê bijêrke cihê de hatiye gotin berxikên berxvanên me li zozanan diçêrin berxikên berxvanên me li ku derê diçêrin li zozanan ji ber ku cih nîşan dide hokera cihî ye di vir de jî hokera çawaniyê tune di vê bijêrke deyê de hatiye gotin doh êvarê nehat malê kengî nehat malê doh êvarê di vir de jî hokera deme heye peyva doh evare de ve bijerka e de jihatiye gotin ew erdin xo bi hasban baş dajo ew erdin xo bi hasban baş dajo çawa dajo baş dajo ev hokera çawaniye ye em jardin dubare kin de ve bijerka ay de hokera deme heye bahar de beye de hokera deme dişe heye bi peyva payize diyace de lizozanan hokera cihiye doh evare hokera demeye û baş tajoyê bi peyva baş hokera çawaniyê ye ji xwe pirsa hokera çawaniyê ji me dihat kirin bersiva pirsa me ya duyemîn e ye.
Di pirsa sêyemîn de jî hatiye gotin di kîjan hevokê de hokera şanîdanê tune ye. Di vebijer ki ayê de hatiye gotin, ez serê sibehê destên xwe wilo dişom. Bala xwe binê, me çi gotibû hokera şanîdaniyê, bi peyvên wilo, wisa, wanî, wiha û bi çend peyvên dîtir tên çêkirin. Di vir de şiklê kirina kar nîşanî me dide ku ji ber wê ki bûye hokera şanîdanê di vir de heye. Baran carinan dilop dilop dibare. Çawa dibare, dilop dilop dibare, evna hokera çawaniye ye. Divê bijêr ka cihê de jî hatiye gotin ew razê xwe wanî cotike. Çawa cotike wanî. Şiklê kirina kar nîşanî me dide. Ev jî hokera şanîdanê ye. Divê bijêr ka dê de jî hatiye gotin wiha bike û wiha jî bixwe. Bi peyvên wiha hokera şanîdaniyê hatiye çêkirin. Min ji te re gotibû ku wisa nenivîse. Bi peyva wisa jî hokera şanîdanî derketiye holê. Divê bijêr ka ayê, ce, de û eyê de hokera şanîdanî heye. Diya bêyê de jî bi peyva dilop dilop hokera çawaniye derket yo hole şu çizme te persin de dikijan havuke de hokera şanidane tuneye bersfa persame beye. Am derbasi persa çaramin bun havanlo. De persa çaramin de te gotun dikijan havuke de hoker jiyen din cudaya. Divan 5 ve bijer kengo hatına dayında divan 5 hevokanda de her yeki de hoker heye. Hoker hene. Le emeye go cudaye ne vak hevin. Hoker go ne vak hevin jiye ditir cudaye emeye tespit bikin. Da ayı da hatıya gotin Müslüman dve zede bıxabitin. Çıkas bıxabitin, zede bıxabitin. Hoker açandaniye. Lugun demez car caran babisok radibe. Kengi radibe, çu vakti radibe, car canına radibe. Evci hokera çandaniye. Diceye de hati yoktu gotin evkar her izede de deh rojan da de bıkade. Evci bepeyve her izede hokera çandaniye derketiye hole. Kim haberdan uzede amelkirin taybetiye musulman ane. Dıvırdaji bepeyve kim uzede hokera çandaniye derketiye hole. Ve bir şey ka edeci gotiye. Qazên wî bilind difirin. Di vir de bi peyva bilind hokera çawaniyê derketiye holê ve bersifa pirsa meya çaremîn ve bijerka ye ku tê de hokera çawaniyê heye. Di her çar ve bijerkên din, di her çar hevokên din de hevokên çandaniyê di ve bijerka ye de jî hokera çawaniyê heye ku bersifa meya rast ve bijerka ye. Em derbasî pirsa xuya pêncemîn bûn. Di pirsa pêncemîn de hevokê hatiye dayîn û weka gavûn jî dibînin pênc hevpeyv bi rengê sor hatine nîşandan. Cureya van hokerên ku bi rengê sor hatine nîşandan ji me tê pirsîn. Em ê yek bi yek cureya van tespît bikin û bersifaya rast bidin. Dibe ez ji dersên kurdî pir hest dikim. Çiqas hest dikî pir hest dikim. Evna hokera çendaniye ye. Bala xo bidne diki jan de heye, dive de yek heye. Jiber ve ke min îro ji dersa xo baş xwant. Jiber ve ke min îro ji dersa xo baş xwant. Çawa xwant, baş xwant. Ev ji hokera çawaniye ye. Waka gun dibinin dive bije ka aye de heye. Çendani u çawani. U evari es çuma mala xo. Kengi es çum evari. Hokera deme ye. Divir de hokera deme ji heye. Dema ku ez gaştim malê dengek ji zorê hat. Ji ku hat ji zorê hokera cî û bergeh heye. Divê bijêr ka ayê de ew jî heye. Min fam kir ku bavê min hatiye. Ji ber vê yekê min ji dêya xwe re got. Dayê bavê min kengî hat. Weka gund dibînin bi vê peyva kengî pirs hatiye kirin ku ev yek jî hokera pirsê ye, pirsyariyê ye. Bi dorê em cureya bêjin hokera çendaniyê ye. Çavaniye, hokera demeye, hokera ciu bergeye, hokera persiyariye. Demagom la ayet nerin,
ev hokerên ku me di hevokê de tespît kir, yek bi yek di vebijêrka ayê de heye, ji ber wê yekê bersiva pirsa me vebijêrka ayê ye. Em derbasî pirsa şeşemîn bûn. Di pirsa şeşemîn de tê gotin, cûreya hokerên di hevokên din de kîjan jiyên din cuda ye. Di vir de havan û tev de weke gotin dibînin, pênc hev hevok hene, cümle hene. Dibe go hinek ji we di do ji we wek hev bin, di do jî wek hev bin, yek ne wek wayê dîtir be. Dibe go cûreya hokeran di çar hevokan de yek be, ya dîtir ji wayê dîtir cuda be. Me tespîta ve bikin kîjan cuda ye bi tena serê xwe dimînî. Di vebijêrke ayê de gotiye jê re bibêje bila zû werî mala xwe. Çawa werî mala xwe, zû werî mala xwe. Peyva zû hokera çawaniyê ye. Min çîrokan yek bi yek guhdar kir. Çawa guhdar kir, yek bi yek guhdar kir. Ev jî hokera çawaniyê ye. Bala xwe binê vebijêrke a û b di nav wan de hokera çawaniyê heye, me di do tespît kirin. Di vebijêrka ayê de tê gotin wî dersa xwe wisa amade kir. Ji ber ku şeklê amadekirina dersê nîşanî me di biriya nîşandayînê bi me de hînkirin, peyva wisa hokera şanîdanê ye. Ew ji halê xwe re halo şikirt kir. Ji ber ku di vê hevokê de jî rewşa şikirkirinê biriya nîşandanê bi me de hînkirin, peyva halo bûye hokera şanîdanê. Bala xwe binê di a û b-yê de hokera çawaniyê hebû, di c û d-yê de jî hokera şanîdanê heye. Ew kengî hat, bala xwe binê di vir de jî bi peyva kengî hokera pirsyariyê derketiye holê. Di çar di di hevokan de hokerên çawaniyê di a û b-yê de, di c û d-yê de jî hokerên şanîdanê hene. Di eyê de jî hokera pirsyariyê heye, yê cuda ve bijêrka eyê ye, bersiva raşî ev e. Di pirsa heftemîn de hatiye gotin, di kîjan ve bijêrkê de hokereke çendaniyê tune ye, bi navê wî dîtir miqdarê, ago miqdarê nîşanî me dide, em ê peyda bikin. Ew ji zarokên xwe pir hes dikir, çi qas hes dikir? Pir. Di vir de hokera çendaniyê heye. Wî her tim guh dida hedîsa Resulullah û kêm diaxivî, çiqa diaxivî? Miqdara yî em dipirsin. Kêm, ev jî hokereke çendaniyê ye. Misliman divê ji hevdû zêde hez bikin. Çiqa hez bikin? Zêde, lîse miqdar heye, çendanî heye, ev jî hokera çendaniyê ye. Ew car caran tê mala me, peyva car caran jî miqdarê nîşan didit ku ev jî hokera çendaniyê ye. Di pirsa heftemîn di vebijêrka eyê de jî hatiye gotin, serê sibehê ji min re telefon dike, kengî telefon dike, ji ber ku wext nîşan dide bi peyva serê sibehê. Ev bûye hokera pirsyariyê, bersiva me a pirsa heftemîn vebijêrka eyê ye. Em derbasî pirsa xwe ya heştemîn bibin. Bele havanlam derbasî pirsa xwe ya heştemîn bûn. Di pirsa heştemîn de tê gotin, di kîjan vebijêrkê de hokereke demê tune ye. Di vebijêrka ayê de hatiye gotin, em ê di biharê de vegerin gundê xwe. Kengî vegerin gundê xwe, di biharê de ev hokera demê ye. Xwarinê zû bixwe, xwarinê çawa bixwe, zû bixwe, bi peyva zû hokera çawaniyê derketiye holê. Di vir de hokereke çawaniyê heye. Roja şemiyê imtihan heye, kengî imtihan heye, roja şemiyê ev hokereke demê ye. Îşev were mala me, kengî were mala me, îşev ev jî hokereke demê ye. Em di meha çilê de sêwîman, kengî sêwîman di meha çilê de, ev jî ji ber ku wext û dem nîşan dike hokereke demê ye. Di vebijêrka ayê de c, d û eyê de hokera demê heye. Di vebijêrka dê de jî bi peyva zû hokera çawaniyê de ketiye holê. Di pirsê de ji me tê pirsîn, di kîjan vebijêrkê de hokereke demê tune ye. Dema ku em li bê dinêrin, em dibînin ku hokereke çawaniyê heye. Bersiva pirsa me ya heştemîn jî vebijêrka bê ye. Em derbasî pirsan hemîn bûn,
Te gotin di kijan ve bijerke de hokereke cih anji bergehe tune ye. Havana woka go de be birawan, juan hokerin ko cihu bergeha kare ko te kirin yan jihatiye kirin. Nişani meddidin re hokerin cihu bergehe dahat gotin. De perse de jite pesin de be di kijan ve bijerke de hokereke cih anji bergehe tune ye. Ame ve tespit bikin. De ve bijerke ayet hatiye gotin evlimala me ma. Bala xo bine ew li ku ma li mala me. Li mal. Ev hokereke cihu berge heye. Ye cihe ye. Sineme li vedere berxkan di çeyrini. Sineme berxkan li ku dere di çeyrini. Li vedere ev cih hokereke cihe. Ew ber bi malê ve di çu. Ber bi ku ve di çu ew ber bi malê ve. Hokereke berge heye. Hokera berge heye. Destên xo ber bi jorê ve rakin. Ber bi ku ve rakin destê xwe ber bi jorê ve ev ji hokereke berge heye di vebijêrka ayê de jî hatiye gotin ew karê xwe zû qedand ew karê xwe çawa qedand zû qedand di vir de bi peyva zûyê hokera çawaniyê derketiye holê di vebijêrka a û bê de hokera cih c û d de hokera bergehê heye û diya êyê de jî hokereke çawaniyê heye Di pirsê de şixwe tê pirsîn hokerka cih an jî bergehê tune ye. Dema ku em li êyê dinêrin em dibînin ku hokereke cih û bergehê tune ye, hokereke çawaniye, hokera çawaniye heye. Bersifa me ya rast e ye. Di pirsa de hemîn de jî tê gotin di kîjan ve bijêrke de hokereke nîşaniye tune ye. Dema ku em li ve bijêrke ayê dinêrin Hatte de hatiye gotin vazife xo wale dikir. Bala xo bine şikle kirna kar bireya nişandayine nişani med de jber ve ke peyva wale hokereke nişaniye ye. Fuad ve sayite xo wulo dajo. Peyva wulo hokereke nişaniye ye. Mamosta minakan halo din viseni. Dvirde ji peyva halo hokereke nişaniye ye. De amin her sebe pore min wusa şehdike. Dvir de jî bi peyva wisa hokera nîşaniyê derketiye holê. Ve çiqas goş kirî, dvir de bala xwe bine bi peyva çiqas pirs hatiye kirin. Dvir de hokereke nîşaniyê tune ye, hokereke pirsyariyê heye ku ji ber wê yekê bersifa rast a pirsa dehemîn vebijêrka êyê ye. Gelê hevalo dostên hêja dersa me ya hindariya hokeran li vedere bi dawî bû heta derseke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de emanetî xweda bin